ڕاوێژکارێکی بەرەیە CIA ئەمریکی گوت و ئەمریکا ڕێککەوتنە من بەجێ لەگەڵ تورکیاوەکە دیاری پێشکەشی ئەردۆگان کرد و ڕێککەوتنە من بەجێ باشترین پرۆپاگەندەیە ji بۆ هەڵبژاردنên 24 حەزیرانê ji بۆ ئەردۆگان. Di çarçoveya hevdîtinekê de legal malpera Sputnika Rûsî Henry Berkay rawêjkarê berê CIA Amerîkî ragihand ku Amerîka bi awayekî baş nirxandin ji bo rêkketina min bicê li gel Tirkiye nekir. Berkay dazanîn ku min ji bo Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye gelek girîng e ji ber di 24 hezîranê de hilbijardinên Parleman û Serokatiya Tirkiyeyê werne li derxistin. Amerîka rêkketina min bicê diyarî Recep Tayyip Erdogan kir û ew jî ji ber ku Amerîka çaverêya serkeftina Recep Tayyip Erdogan dike. Henry ku ji aliyê dadgeha Tirkiye ve dexwaz kiriye û nikarêwerê Tirkiye got ku Amerîka çekdarên YPG ji bo berjewendiya xwe bikar anîn û di dema niha de Amerîka çekdarên YPG bi awayekî neçaverîkirî pêştguh xistine. Herwiha got neçaverêkirî bû ku çekdarên YPG wê ji min bicê vekişin lê di dema niha de tu peywendiya YPG bi Rojavayê Firatê ve nemaye û hebûna YPG li navçeyê wê li gorî berjewendiyên Amerîka bê. ورێککەوتنا نەڤەرە ئەمریکا و تورکیا دەربارەی من بجێ داهاتیکردن بەسەر هەموو باڵێن پەکەکە داهاتە سەپاندن. داویدا هێنری باڵکشاندە سەر وێ چەندێ و گوت و کێشەیە هەری سەرەکە لە جەمووی دۆزە کووردە دە پێشە ڕۆژە سووریەدا ji ber Tirkiyeyê bi tu awayekî naxwazê Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûriya rol û pêgehawan hebe.